çünkü bence 2 sal şeydi be. Belê. PKK dawî li xebata xwanî û vê daxuyaniya xwe de eşkere kir. Qerareka dîrokî û girîng daşbûyî Rojhilata Namîjbûyî Kurdistanê û vê qerarê çawa dibînin? Bi rastî pîroz e. Yani tevger biryareke hestasan pîroz e. Ji aliyê nes alî gelî Kürt ve aliyê gerî Türkiye'ye ve jî Ortadoğu jî pîroz e. Tevger vê kir te jî qalayo kir çû 7 sale ev şer didome. 52 sala jî gelî Kürt daxwaziya wan heye ser vê evkê. Ve bu 29 car gelî Kürt isyan çêdibe. Bawerim ev însana dawî ye. Em ê mafê xwe, mafê mirovayî em ê bistînin. Ji bo vê alî tevger ya ser milê xwe danî ser milê evka devletê. Evet. Dora gavavî ne devletê meclis. Yani belê yani hem meclis hem siyasi parti hem demokratik kitle örgütü gerçekten ve merhale